Mane Ediyê kurê Hatem jî wextê ku hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam Pêxemberê me çi jê re xwend ew ayeta sûretê Tewbe ayeta 31ê digot ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnîllahî vel mesîhe ibne Meryem digot van fileh û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, ruhbanê xwe, rahibê xwe kirine Reb ji xwe re ji xeyrî Allah. Yanî Allah nekine Rebbê xwe, alimê xwe, keşayê xwe kine Rebbê xwe. Êdî Edî got ya Resûlê Xwedê, ev Edî yekî pêşkêşê filaha bû, ew jî yekî xuyayî bû, giregirekî filaha bû, hat got misliman bibe û misliman bû jî. Êdî got ya Resûlê Xwedê, got me îbadet ji keşayê xwe re, ji alimê xwe re, ji rahibê xwe re got me îbadet me nekiribû û pana ayet Xwe Teala wilo dibêje dibê îbadet kirina. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam mana îbadet jê re Da fêmkirin. Edî bi şiklekî fêm kir. Wî digot qey mana îbadet îlla hene cem wa û serê xwe têne erdê secde bibin. Wî bi wê manayê fêm kir. Wî digot me wilo nekiriya. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re îzah kir. Şîrove kir. Mana îbadet çi ye şîrove kir. Got ma vêga got ya Edî got alimê we heramiyê Xwedê li we helal dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Got alimê we îdî helalê Xwedê li we heram dikirin, ma we qebûl nedikir? Got belê. Mesela got ziddê Xwedê Teala helal dikin ne heram, heram dikin ne helal. We qebûl dikir? Got erê wela me qebûl dikir. Aha got îbadet ev a. Naxwe fabrîqa ku ez tê de dişixulim, şirketa ku ez tê de dişixulim, qereqola ku ez tê de ma, serok û mezinê Wê dirê walî û qaymeqam bê, axa bê, beg bê, padîşah bê, sultan bê, kî bê bila bibê. Wextê ku serok û mezinê wê dirê emr û fermaneke ziddî emr û fermana Xwedê li min bikin, yanî helalê Xwedê li min heram bikin û heramê Xwedê li min helal bikin, qanûna Xwedê Ziddî wê tişna çê bikin, ava ew xwe dikine îlah û Reb û wextê ku ez jî wê qebûl bikim weke ku min ji wan re îbadet kirî û min wan ji xwe re Reb û îlah qebûl kiriye. Tê wê manayê. Seyda Bedrî gotiye Selamun aleykum. Seyda Aleykum selam. gotiye ma miho malê camîkê camîke dî bişixulênê ma bi kêr dehm kirine. Belê wextê ku îhtiyacî bi vê camiyê nîne. Perê wê, malê wê, marşikê wê bi çi ye? Tişt miştê wê zêde ne û ji vê dirê îhtiyaciya wê pê nîne. Wê li vê dê birizê û em herin li camiyeke din mesref bikin, tu zirara wê nîne. Lewra camî hemû mala Xuda ye û şubeyê Îslamê ne û ji Îslamê re xizmetê dikin. Li vê dê îhtiyacî nîne, bide camiya din. Çêdibe yanî ev çi? Naxwe ji Ji wan re bibêjin ku La îlahe îlla ene ji min pê ve ti îlah nînin fetteqûnî teqwaya min bikin. Yanî emr û teqwayî çi bû? Tişta ku Xuda gotiye bikin, bikin, tişta ku gotiye nekin, nekin. Yanî emr û fermanê min bên cih, emr û fermanê ti kesî din newên cih. Xeleqe semawatî wel erza bil heqqî Xwe Teala heft tebeqe asîman û heft tebeqê erdê xuliqandiya bi heqî, bi rastî, yanî bi hikmet. Ne beredayî û pûç û belaş. Teala amma yuşrîkûn, Xuda Teala î munezzeha î bilinda ji wan tişta ku jê re şirîk çêdikin. Belê. Xeleqel însana mîn nutfetin, Wî Xudayî însan ji dilopek av, ji dilopek ava meniyê xuliqandiya. Feîza huwa xesîmun mubîn û êdî pey re radibê bi me re eşkere eşkere mucadelê dikê. Yaw ey însano! Ey ev însanê ku tu li hember şerîeta Xwedê tu radibê, tu li hember qanûna Xwedê tu radibê, tu îtîrazê li emr û fermanê Xwedê dikê, tu henekê xwe bi dînê Xwedê Teala dikê, Tu helalî wî helal qebûl nakê, tu heramiyê wî heram qebûl nakê, tişta ku emr û ferman kiriye tu qebûl nakê, tu pê re mucadelê dikê. Yaw ka helal eslê xwe mêzêna, eslê te ji tilopek ava genî, tilopek ava qirêjî, tilopek ava ku dilê miho jê dixelê. Xwedê Teala tu ji tilopek av xuluqandiye û tu radibî bi Xwedê re mucadelê dikê. Ka li eslê xwe mêzêna. Weke qencekî Xwedê Teala, qencekî Xwedê dibêje, Bi ya ev însanê ku qurretiyê dike, bi hene ka bila li eslê xwe mêzenê, weke ku Xwedê Teala di Quranê dibêje, ma Xwedê Teala wina ji dilopek av çêkirina û peyra ma ne di du cihê. Yanî em ê Inna Allah la yestehî minel heqî Xwe Teala ji heqiyê fedî nake em ê bibêjin ji bo ku hikmeta wê were fahmkirinê. Ev însan di cara di cihê mîzê ve tê. Tu fedî nake tu li hember Xuda tu radibê. Tu carekê ji bav diçê malzaroka dê û carekê dî di malzaroka dê ve derdikeve. Yanî weke ku bê di du qenalê qenalê ne paqij ve tu tê dinyayê û hê jî tu radibê li hember Xwedê Teala tu qurretiyê dikê û tu dînê Xwedê qanûna Xwedê tu qebûl nakê. Ka li eslê xwe mezê bê ma tu çî? Tu radibê êdî bi ayetê Xwedê re tu mucadele dikê.